Ê mamosta Huner Selîm Evrûke filmê te hate nîşandan li bajêrê Dihokê tu çend keyfxweş bû Evrûke ku yekem care filmê te li Dihokê bête nîşandan ev film e. Eger kurtiyek li ser sînaryê te dabû. Ez helbet gelek keyfxweş bûm ku hatî me Dihoka delal. Min biraderê ten keyfa min bajarî têt keyfa min xelkê Dihokê têt bajarekî gelek xweş e. Wekî diya fîlma me nîşan day navê Vodka Lêman. Fîlmeke min a li nav gundê Kurda Eleges Riya Taze li Qefqasya min a çêkirî behsa Kurda diket behsî va milleta diket piştî nemana Sovyetê. Mamosta ve beşdarî çend fîstîvala bû? Xwedê hindî bêjî. Biçe ser înternet dê bînî bêjî belkî kêmî ve 60. A belê ya herî mezin herî muhîm Venîs e. Venezia, Venedik. Ew Ereb bêjinê El Bunduqiye. Xelat dest xwe veyne. Belê belê belê. Ev ê xelatê baştirîn fîlm îna li Festîvala Venîs. Pêşwazî çawa li te hate kirin? Yek car mezin. Yek car mezin. Ev fîlma me nîşan da teqrîben 2700 kes salonê de bûn. Bê mubalaxe 20 deqa re bûne ser piyal çepla xist. Eger çi bûn wekî min zanî sala 2003 filmê hatiye dirustkirin. Eger çi bûn direng li Dihokê hate erizkirin. Tu vê bêje Dihokiya. Tu vê bêje wezareta berpirsiyara xelkê Dihokê. Ez xwe hazirim hemû fîlmê xwe bînim. Xetêk min nîne ez zanim. Mamosta helbet çêkirina filmekî geleka bi zehmet e. Bi taybetî ew li bajêrê te dirust kir nava befrê da berhem çawa bû? Çi şûlê bi sanahî nîne û çêkirina fîlmekê li Parîsê bît yan Kurdistanê bît her ya bi zehmet e. Bes Vodka Lemon zehmetiyeke taybet hebû çunke naqis sîh bû. Piley serma bin sifrê de sîh bû. Hindek care em neçiyan bigeyne wa gunda ew ê me wêne lê dikêşa. Mala da sope nebû. Zehmet bû belê xweş bû. Mamosta gelek ziman tê de hatibûne bikarînin. Me diyar kir bu ev zimane. Belê. Fransî, Rûsî, Kurdî, Ermenî ev çar zimane bûn belê. Zor spas. Spas bûn û serkeftî bin. Vîn TV ya baş e.